Mele Mehmûdê Bazîdî û Adat û Rûsûmatnameyê Ekradî ye. Pirtûka bi navê Mele Mehmûdê Bazîdî û Adat û Rûsûmatnameyê Tewayîfê Ekradî ye ya nivîskar Murad Celalî ji weşanên Nûbiharê derket. Di vê xebatê de bi giştî li ser Mele Mehmûdê Bazîdî, berhemên wî, hevkariya wî ya li gel kurdolog August Caba û bi taybetî jî Adat û Rûsûmatnameyê Tewayîfê Ekradiyeyê hatiye sekinîn û hemû nusxeyên wê kitêbê hatine muqayesekirin. Bazîdî ev berhema xwe di navbera salên 1858 an û 1859 an de nivîsiye. Bi vê berhemê û yên din wekî damezrînêrê pexşana kurdî tê qebûlkirin. Kitêba Adat û Rûsûmatname him ji ber mijara xwe ve ku edet, bawerî, xûy, kevneşopî, xwarin, vexwarin, rabûn û rûniştin bi kurtasî hemû jiyana rojane ya kurdan di xwe de dihewîne, pir giranbiha ye û di xebata xwe de çavkaniyeke tekane ye. Ev pirtûk li ser jiyana kurdan ya civakî û etnolojiya wan berhema herî pêşîn e ku bi destê kurdekî hatiye nivîsîn. Ji xwe ji pirtûkên Bazîdî ya musteqîl û serbixwe ev xebat e. Ango ev xebata wî ya herî orîjînal e. Lewra nivîskar bêyî xwe bispêre jêdereke nivîskî, derheqê jiyana kurdan de bi taybetî yên koçer, bi kurtasî yek bi yek têr û tije agahiyan dide û wan dide nasandin. Pirtûk Mele Mehmûdê Bazîdî û Adat û Rûsûmatnameyê Tewayîfê Ekradî ye. Nivîskar Murad Celalî. Weşanxane Nûbihar.